Navê min Husên Mistefa Elî ye, ez xelkê devera Barzan im, li bara Nizar e gundê Derbûtkê. Ev e çend salek e ez vê şolê dikem, şola çeqo, hemû corên çeqo ez çêdikem. Yê di vekuştinê û yê di belîkê û hemû corê di asine serê min zû lê derdiçît heta xenceraş. Ev bîrokeke ku bi min hate ev e teqrîben 2015 bî, 2016 belê bû min biye dihat. Lêreş ev e şaxê heywan ye em pê bo ciwankarî bo destke lêre lûs dikeyn û xwe a sê werdigrîn û ev e şaxê heywanê me yê kêvî ye bo destke çeqo ye. Ev aslî ku ez dikeme çeqo ji wextekî zor tê vê çunkî asneke yê taybet e yê req e. Nimûne her çeqo ez çê dikem mesela nimûne ev e. Ev ê çeqoyê teqrîben nêzîkî 10-12 roja pê çît. Çunkî xir karê destî ye û ciwankarî û hemû tiştê wê. Min hemû tişt lêre tê de çêkirim karê destî. Ve hindê zor wext diçît. Ev e devê çeqo ye. Ev e devê çeqo ye bo îhtiyacê xwe ka kêrê lî ew ê zêde ew yê kêm ê ez lê werdigirim. Piştîngî hêşta zor şûla tê de mayî. Mesela nimûne ev devê wê ev e îsfenc e ev e. Ev e ber ev e îsfenc e. Bi hindê de heme tiştê xwe îhtiyadî wergirim û rêk û pêkî. Cûrêt asinên min, ew ew asinê dest keme çeqû hemiya kualîtiya baş e hey. Yek li wan ev e pola û stîl e. Ev e bi tenê stîl e. Ev e pola û stîl in. Ev e li xira baştir e. Hin jengê nagrît hin tişt ji bo tîjkirinê zorê baş e. Çimkî ev tiştê bo min tête derê ev asine bo min derve têt. Me bas asin ye ne ku tiştê dî xirê xwe ye li darê gûzê ye û li şaxê heywanê kêvî ye û hemû tiştekî dî yê me ye. Tenha asin bo me derve têt. Nimûne ev e çend cûrê çeqoyên min in berhemê destên min in. Nimûne ev e. Ev e nik min ciwantirîn çeqo e. Pêkhatê wê ev e stîl e. Ev e mesela min zerdeyê xistiye tê de wekî zêr e. Ev e stîn stîl e. Ev e asnê wê 420 e. Karbon 420. Ev e şaxê heywan ye. Ev e darê gûzê me ye. Ev e ji gurge min tê nay. Ev e hisanê wê ye. Ev e hisanê wê ye dê pê xweş ke ev e heman dîzayn min ê çêkirî. Heman dîzayn min ê çêkirî. Li şaxi û li darê gûzê. Ev e kîfê wê ye. Kîfê wê ji heman dîzayn min ê çêkirî. Xir min ê bi desta dirû. Baştirîn çerm e. Ev e cûrekî dî ye. Ev e jûrekê bêjin eskerî ev e. Ev e hûtê te vekirin. Ev e ji hût qefa te bît. Ev e ev e deskê wê darê gûze me ye. Ev e ji asnê polayê reş e. Hindî bêjê tîj e. Ev ji xir mina stîlî çêkiri da jengê negirît. Hemin mina stîlî çê ge desti da jengê negirît. Ev e hû qefa tu vedbît. Nimûne ev ya çiya ye ana hewî diya ya ku heywana pê vekuje ya çiya ev e şax e. Ev e şaxê heywanê ye. Ev e ji zerden e. Ev e ji madê îpoksî ye. Ev e ji xir zerde min a çêkirê. Ev e ev e stîl e ev e. Xir li stîl û pola min a çêkirê. Ez ve hemû cûre êd wê ne. Ev ji kîfê wê ye. Ev e ewa cûrê çekoyên min in. Nisbet ewî diya wê bûk sawêj. Eva xila darê gûzê min a çêkirî. Eva xir darê gûzê ye. Xir nîveka wê ye. Bo ciwaniyê be gulo tiştê wê kevne tê de. Heta eveş çermê wê ye. Ku ez teslîmê wî şexsi dikem. Ez xwe teslîmê şexsi dikem. Bo eveş cor baştirîn çerm e. Çermê gay. Ez xwe teslîm dikem.